Der û der del der û del del der û del Êvara bi xêr hûn çawa ne baş e rehet in. Ev xeleka me a 53 ye. Navê wê Kûçikê Reş. Berê digotin di meha kanûnê de baran zor dihat û gelek dihat. Lehî radibûn. Lê di kanûnê de şeva kanûnê camêrek bi şare'a ketî dimeşe takî zuhatê nema rê nema zanîbû wê her kî dirê, xwe li derîkî girt û li wî deriya xist û xwediyê derî xwediyê malê derî jê re vekir. Hûn mêvana istiqbal nakin ku ya ehle û sehlen mêvan mêvanê Xwedê ne kerem kin. Mêrg derbas bû hundir takî zuha tê dinemayê. Xwediyê malê jina xwe li çav çêkir û her diçûn metbexê, keçê got wella ev mêrik zû dedime şixwanê male ve. Ka em ê jêr şîvekê çêkin, wê şîva xwe bixwe û ji xwe rakeve teebî jî xwanê. Jinikê got wella tiştek li malê xweşik tune yî, di her dikanê jî tişt nabîne, em ê tev hevdu bikin û em ê dînin ber wî û ser çava tişî. Got. Mêrik çû dikanê, jinik li metbexê, mêrik û dergûşa malikê li hundir tenê. Hebkî ma zor li mêrik da, mêrik destavayî mezin hat, heşayî guhdara û wecihê hazira. Xweda viyalî, xweda viyalî, çê nabe her jinikê li bêje ka destava we li ku ye. Got bis ez ê derkevim hewşê belkî ez destavê bibînim. Derî vekir gi ximixima baranê yê û kûçikekî serreş serî wek petêxê çar sala yê li devê derî rûniştî serîkî mezin emînî jê hat mêrik vegeriya hundir. Mêrik vegeriya hundir û rûnişt deqak du deqe sê deqe zehmet e tehmûl bike dora xwe nerî got wela a baş ez tiştê xwe bikim di dergûşa vî zaroka de. Pêçeka wî vekir û di dergûşa vî zarokî de şixulê xwe qedand û rûnişt. Mêrik hat çû metbexê tiştê anîbû danîn ser sifrê wî û jina xwe sifre anîn kerem ki mêvanê delalî kerem ki mêvanê ezîz. Mêvan ket ser xwarinê mêrik xwediyê malê piçekî ma dî bêhnek nexweş hundir tê. Keçê got layê te tiştek nekiribû wela bêhnek nexweş hundir tê. Jinik rabû ku nêzîkî lawik bû û pêçeka wî vekir gilawik sebihî. Ê got wela ez ana ka bêjê heşe hazira ev pîsî ne ê vî zarokî got wê deh heb ji min re bêje neway. Ê got wellah pîsiyê ê mezina neway. Mêrik mêvan jê xwe çeng bû got xwa min. Bi Xwedê heya ev kûçikê reş li devê deriyê we be wê guhê zarokê we jî wa be. Îja gelî hevala, gelî dosta, gelî nasa. Xweya heya ew kûçikê reş li Sûrî hebin zehmet e em karibin vegerin Sûriya xwe. Heya ew reqem 11 û bihnayê reqem 11 û tilîka Erdogan di wir de be Xwedê em nikarin vegerin. Del û del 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 û del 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 û del Ez ê îro yek din ji wir bêjim. Nama min ji heyva sor a Rojava re ye. Ji rêveberiya Rojava re ye. Gelkî baş e ku merê karibe alîkariyê bi dost û heval û bira û û zarokê xwe bike. Gelkî baş e. Lê berî her tiştî divê merê zarokê xwe û dost û birayê xwe û hevalê xwe têr bike û taliyê merê qenciyê bi xêrî xwe jî bike. Ku wexta te alîkarî bir Swêda û te bir sahil û te alîkarî xwest bişîne çemçeman, ji bîr nek xelkê Waşûkanî di çadira de ne, çadirê Waşûkanî û çadirê Serêkanî. Piçek baran tê, pirik tê heya çonga. Xweşik nan tune bixwin, xweşik sifinc tune bi ser pal din, xweşik betanîk tune xwe pê binixumînin. Ev şeş salê van çadiranayê nehatî guhertin. Heyva sor a kurdî çir hûn li wê nemiqatene. Çir hûn alîkariyê bi xelkê xwe re nakin berî hûn alîkariyê bi dervî sonêroyê re ava bikin yanî. 35 medrese di hundirê Hesekê de hene. Ew 35 medrese kes ji weriya xwe pê dixe. Kes nas dike ew çi hacet in û çi ne bi hacet in. Kes nas dike çi lazim û çi ne lazim ji wan re. Bi Xwedê gelkî baş e ku hûn alîkariyê bi xelkê çemçiman re bikin. Gelkî baş e hûn bi sahil re bikin û gelkî baş e jî hûn bi Durzîya re bikin û gelkî baş e eyn hûn bi Cenûb Efrîqya re jî bikin. Lê berî her tiştî divê tu xwe têr bike, zarokê xwe têr bike û taliyê xêrata bela bike yanî. Hikûmeta Kurdistanê. Xêrxwaziya Berzanî, Munezamatê Sivîl, Qenata Rodaw, Qenata Ava TV, xelkên Hewlêrê, xelkên Rojava ê li vir li Hewlêrê rûniştine li Silêmaniyê xêra xwe kirin ji Çemçiman re em bejna xwe tewînin li ser li ber xelkê Çemçiman ji çûk heya mezin em tên çavê wan yek bi yek êşa wan êşa me yî. Em ne inû çavnebarî em bêjin wela çir hûn din xelkê Çemçiman. Na. Xelkê me bi hacet in. Zarokê me bi hacet in. Kampa Waşûkanî, kampa Serêkanî bê çadir in, bê sfinc in, bê bettanî ne. 35 medresê me hene bê xwarin in. Divê em li vana xwedî derkevin. Heyva sor. Rêveberiya Rojava. Del û del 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 û del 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 û del.